Prensîba 50, Hêviya me ya hereyî, Gava ku em bi mirina laşî re rû bi rû dimînin, divê em wekî bawermend piştrast bin ku em ê di demek nêz de bi Îsa Mesîh re li bihuştê bin. Di jiyana du dizên ku yek ji li milê rastê Îsa û yek li milê wî yî çepê hatine xweşkirin, ev mînakek pir xweş e û di jiyana yekî ji wan de guhertinek ecêb çêbû. Mizgîniya Lûqa bi tomarkirina beşek taybetî ya çîrokê ji mizgînên din yekta ye. Lûqa 23, 39, 43. Guherînek ecêb û yekî ji sûcdarên darvekirî cêrî wî kir û got, Eger tu Mesîhî xwe xelas bike û me bîne silametiyê. Wî dît û got, Ma tu Xwedê natirsî ji ber ku tu di bin vê pir dîwan. Ji bo me di dadperweriyê de ji ber ku em heqê xwe distînin lê vî zilamî tiştek nekiriye. Hingê wî ji Îsa re got, Ya Xudan, gava ku tu bê padîşahiya xwe, min bîne bîra xwe. Hingê Îsa jê re got, Bi rastî ez ji te re dibêjim, îro tu yê bi min re di bihuştê de bî. Di mizgînên din de tê gotin ku her du dizên ejder heqaret li Îsa dikirin, lê di demekê yekî ji wan bawer kir û guheztinek ecêb dît û ji dizê yekem re got, Çimkî tiştê ku me kiriye em ê bistînin, lê vî mirovî tiştek nekiriye. Gelek caran me dixwîne ku ev her du kes diz bûn û dibe ku ev rast be, lê ew ji diz zêdetir bû. Û bi îhtîmaleke mezin ew li dijî dewletê serîhildêr bû. Ji ber ku ev tişt her dem di hikûmeta Romayê de bi mirinê û bi xaçkirinê dihat cezakirin. Wan ji hemû gelê Romayê re îsbat dikir ku ew di bin desthilatdariya Romayê de ne. Xaçkirin şêwazek mirinê ya tirsnak bû. Ji ber ku mirov derbas dibûn û mirovên xaçkirî yên taliqandî didîtin. Mîna ku hikûmetê hişyarî da wan û got. Li dijî Romayê serî hilnedin ji ber ku ev mirin wê bibe çarenûsa we. Û bi vî awayî mirovan kontrol dikirin. Îsa çima hat xaçkirin? Çimkî Pîlatos bihîst ku ew li dijî dewletê serî hildaye. Gava ku ew bi serdarê Celîlê Hêrodîs re lêkolîn kir û peyivî, wan tu sedem jê re nedît. Çimkî Îsa li hember Romayê serî netewand. Sûcên ku wî li wî kiribûn derew bûn. Ev peyvên îroyîn girîng in. Wextê ku hûn bimirin hûn ê li cinet an bihuştê bin. Îsa bi qebûlkirina sûcdar ku ew gunehkar e razî bû, ji ber ku wî ji yên din re got. Em li gorî hikûmeta Romayê sûcdar in, lê ew yê ku heq dike ku were xaçkirin, wî bi rastî qebûl kir ku Îsa xilaskarê wî ye. Ev peyv ne wek peyvên din ên Peymana Nû û çîrokên wê ne. Peyvên ku Îsa bi wan re dilniya kir û eşkere kir ku xilasî tenê bi baweriyê ye. Îsa ji diz re got, Îro hûn ê bi min re li bihuştê bin û vî diz tiştek nekir ji bilî ku wî nasname Îsa nas kir. Ji ber ku derfeta wî tunebû ku karên qenc bike. Heya ku ew imad nebûya û tiştek nekir ji bilî ku wî bawer kir û Îsa jê re got ku ew ê bi wî re di cinet. Ev mînakek hêviya xiristiyanî ye dema ku çîroka mizgîniyê pêş ve diçe û em dest pê dikin ku vejîna Îsa fam bikin. Pawlos ji Korîntî re nivîsî û got, du Korîntî 5, 6, 8. Xiristiyan hopa ji ber vê yekê em her gav bi baweriya qenc in û em dizanin ku dema ku em di bedenê de li malê ne, em ji Xwedan dûr in, çimkî em bi baweriyê rê ve diçin, ne bi şahidê çavan. Çimkî em xwe bawer dikin û dilşad in, lê belê em ji bedenê dûr û bi Xwedê re li malê bin. Ez û tu di laşên xwe de rûniştî ne û ev tê wateya ku em ji Xwedan dûr in û ne li ber hebûna wî ya rastîn in. Her çend ew li vir bi me re ye. Mebesta min ji vê yekê çi ye? Rewş wê biguhere û em ê bi Xwedan re bin wek ku Îsa ji diz re digot. Hêviya Xiristiyan nebûna ji laş û hebûna bi Xwedan re ye. Îsa nameya ji Fîlîpîn re di zîndana Romayê de dema ku bi navbendekî Romayî ve girêdayî bû, nivîsî û bi Fîlîpî re dipeyivî. Fîlîpî yek, 20, 24. Li gorî bendewarî û hêviya min a ku ez di tiştekî de şerm nekim, lê wek her gav bi wêrekiriya xwe niha jî wisa ye. Mesîh di bedena min de mezin dibe, çi bi jiyanê be an bi mirinê. Çimkî ji bo mirin jiyan Mesîh e û mirin jî qezenc e. Lê eger jiyana di bedenê de fêkiya keda min be ez ê çi birjînim? Ez nizanim, çimkî ez ji hêla herduyan ve jî girtî me. Ez dixwazim biçim û bi Mesîh re bim, ya ku pir çêtir e. Lê lazim e ku ez ji bo xatirê we di bedenê de bimînim. Ev peyvên hêjan e ku bawerî û çîroka dizê li ser xaçê îfade dikin. Mebesta Pawlos çi ye? Ger em li vir di girtîgehê de bimirin, ez ê bi Mesîh re bim. Laşê min wê li erdê be, lê ez ê bi Mesîh re bim. Eger ez ji zîndanê derkevim û ji bo Mesîh nemirim, ez ê werim û bi we re xizmetê bikim. Cara pêşîn Pawlos ji zîndanê derket û ji Îsa re xizmet kir. Û dibe ku ew vegeriya û di dêra Fîlîpî de xizmet kir. Ev şîroveya Peymana Nû û îsbata wê ya ku bi dizê li ser xaçê hat serê wî ye. Ev me rê dide pirsek ku em lê bihizirin û bersîfê bidin. Rastiya ku di diyaloga di navbera Îsa û diz de tê dîtin, çawa çîroka Îsa ya li ser zilma dewlemend û Lazar re têkildar e. Dewlemend mir û ber bi helakbûnê ve çû, Hazar jî çû hembêza Brahîm. Mebesta Îsa ev bû ku Wî got, Îro hûn ê bi min re li bihûştê bin. Şîrove û ramanên cuda hene ku dibêjin ew bihûşt e, ji bihûştê cuda ye. Xwendina pêşniyariyekî pirtûkê li ser ezman e ku ji hêla Rondî Alcombe ve hatî nivîsandin, di pirtûkê de tê gotin ku ew bihûşt an jî bihûşta Niha ye, cihê bawermendan e berî hatina erd û ezmanê nû. Li bihûşta niha mirov haydar û hişyar in, lê em nizanin bi çi awayî ne. Û peyama yek Selanîkî dibêje ku gava ku Îsa vegere û dêrê bigire, Mesîhiyên ku mirin wê bi wan re bin. Û piştî wê vejîn wê çêbibe û ew ê laşên nû bistînin û em ê bibin bedenên nû û em ê bibin bi Xudan re, çimkî ev beden bedena nû ye ku mîna bedena Mesîh e. Lê em nizanin ku Êliya û Mûsa li çiyayê veguhestinê xuya bûn û ji şandiyan re xuya bûn û nas kirin. Em nizanin yên ku beriya me hatin li ber Xudan çawa bûn. Em dizanin ku bedena wan a nû tune, lê ew bi Xwedana re ne. Tişta şêrîn ev prensîba îro ev e, prensîba ku dibêje. Heviya me ya her heyî. Gava ku em bi mirin, mirina laşî rû bi rû dimînin, divê em wekî xiristiyan piştrast bin ku em ê di demek nêz de bi Mesîh re li ezmanan bin.